Ez Tewfîq Ehmed Sînan im ji Hoza Dilnamê ji gundê gundê me Qolî Çetelê ye girêdayî bajarokê Amûdê ye. Ez li Hesekê ji dayik bûme sala 1984 de. Xwendina xwe yê seretayî û amadeyî û û a a navîn jî hersî jî min li Hesekê xwendine. Xwendina a li Zankoya Tişrînê li Laziqiyê min xwend lê min ji dev wêjaya erebî bû. Min ji dev wê xwendinê berda ji ber rewşa aborî ne gelekî serrast bû. Bi rastî destpêka hezkirina me ji zimanê kurdî de ew hestê guhatin me ji aliyê zimanê kurdî de ji ber ji ber mala me bû. Min di malkê xwe dî bûn bavê me gelekî bavê bavê me Ehmedê Sînan e gelekî ji zimanê kurdî hez dikir û û em hanedan dikirin ku em fêrî zimanê kurdî bibin ne em tenê û her kesê li hawirdorî me û di jiyana xwe gişî de Timî hanedanê dide ku me yek fêrî zimanê kurdî bibe. Piştre li Beyrûtê gelekî karê me yê zimanê kurdî hebû. Me mala xwe kiribû dibistana zimanê kurdî li Beyrûtê. Kurdên me ê nikarîbûn giyabana van saziya jî em diçûn malê wan me fêrkirina me ew fêrî zimanê kurdî dikirin. Piştre li Hesekê jî li vê derê berî du sala me min xulek zimanê fêrkirina zimanê kurdî li Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûriyan dan. Karê min ê wergerê ji zimanê erebî ta zimanê kurdî ye. Gelek pirtûkê me hene, çar pirtûk ê Colin Day ji almanî bûbû erebî, me kirin kurdî wek Nimêja Çalak, Rûmeta li Dêrê û du pirtûkê di û yek heye pirtûkek jî ew jî navê Rick Warren e, ew jî încîlî ye, 500 pel in, ew jî me wergirandî kurdî û ana li li ber li ber çapkirinê ye. Û pirtûka me a a min vê vê dawiyê min kiriye kurdî ew cê dibêje Naib Ezraîl cîgirê Ezraîl ya Yûsif Sîbaî yê Misrî yê Misrî ye. Bi rastî armanca me ji wergera pirtûkên cîhanî ke wêjeyî be ke oldarî be mebesta me ez ez dixwazim ew çanda wan miletan derbasî derbasî hundirî çanda kurdî bikim. Projeyê min di paşerojê de wergera 12 pirtûkên Yûsif Sîbayî hene. Em wan hemûyan biwergirînin ez û bi alîkariya mamoste Îmran Yûsif û pirtûka Til Helef ana li Almanyayê gerek ji me re bişînin em wê jî biwergirînin zimanê kurdî û çend pirtûkên dîrokî hene ew jî ji kesên almanî ne ji kesên amerîkî ne wê bigihên destê me bi xêr û xweşî me wan jî biwergirînin. Pêşgotina wergêr a pêşgotina min e bi nivisandiyê di destpêka pirtûka a min wergirandiye a Yûsif Sîbahî. Nivîser di pirtûka xwe de di derbarê mirinê û cureyên mirovan de diaxive. Heger mirovan zanîba ku çendî mirin hêsan e û aram e, ew ê li ser du cureyên.